Belê temaşevanên hêja rewşa cotyaran û berhemên wan em derbasî Duhokê dibin. Ebdurehman Bagîrî cotyar û xwediyê cureyên tirî yek ji beşdarên pêşangeha taybet bi berhemên tirî û hingiv di festîvala Duhokê de jî mêvanê min e. Silav kekê Ebdurehman. Kek Ebdurehman tiriyê Duhokê ji xwe navdar. Tu bi xwe çend cureyên tirî berhem tîne? Taqrîben ji 50 sinfa pitir. Ji 50 sinfa pitir min ê berhemîne. Baş e kekê Ebdurehman, dixwazim bizanibim yanî ew tiriyê ku tu berhem tînê di bazarê de rewşa wê çawa ye, kiryar çawa li tiriyê te temaşe dikin? Rewşa wî heta hedeke baş e bes bazarek nîne ku tu her roj bibe sîkê ema tu zî bifiroşî. Kargeh nînin û embarê sar nînin. Bijeke kargeh nebin û embarê sar nebin ku tu tiriyê xwe vê gavê çinî bike tê de. Vê gavê dibîte heyva deh û sarma dê te gelek cat heyva deh de. Hemî pêk ve deyîne bazarê. Wê gavê bazarê baş nîne. Çi kargeh jî nîne bikete şerbet û merebe û tiştê toz. Daxwazê we çi ne kekê Ebdurehman ji bo çareseriya vê pirsgirêkê? Daxwazên me ji cenabê Serokê Hikmetê eve ne ku kargeheka baş Duhokê danît bo merebê, bo tematê, bo şerbetê û sinora jî bigirît û embarê sar bêne çêkirin daxwaza me ji Hikmeta Herêma Kurdistanê eve ye. Baş e giringiya van festîvalan çi ye kekê Ebdurehman ku îro cenabê Serok Mesûd Barzanî jî bi xwe hat li festîvalê beşdarî kir. Tu giringiya van festîvalan çawa dibîne? Giringiya van fîstavala tiştekî gelekî baş bû. Evro cenabê Serok Barzanî ku hazir bû li vê pêşangeha tirî de'meka menewî bû bo cotyara gelek û ewî gul gul û gazindê cotyara jî bû. Gilî û gazindê we ê ku we gihandine cenabê Serok Barzanî çi bûn kekê Ebdurehman? Hema her gulî û gazindên me eve bûne ev berî nike me gotin me gihandine cenabê Serok Barzanî bo danana kargeha û embarê sar û sinor bêne girtin, bêne kontrolkirin. Her ev daxwaziya cotyara eve bû û bazarekî bo cotyara bibînît. Bija ne bes bo tirî, bo van tiştê dî jî xira bacan in, xiyar in, pitat in, bazarek bête dîtin. Her wiha Kekê Ebdurehman li gor agahdariyan di gelek festîvalên navneteweyî de jî hin givînê taybet Duhokê gava ku beşdarî dike xelatê mezinê navneteweyî jî werdigire. Yanî giringiya beşdariya we wekî cotyar di va festîvalê navneteweyî de çi ye? Yê hingivînî jî gelek pişikdar bûn. Ev xwest şol hingivînî ez nakem. Bes ew jî gelek hat bûn. Hingivînê Duhokê jî û yê Kurdistanê jî fîstavalê navdewletî jî li astekê baş daye. Gelekî spasiya te dikim Kekê Ebdurehman Bagirî, cotyar, xwediyê cureyên tirî, yek ji beşdarên pêşangeha taybet bi berhemê tirî û hingiv ji Duhokê tu li gel me bûyî.